Komkujiya Geliyê Zîlan yek ji komkujiyên ku dewleta Tirk li Kurdistanê pêk aniye ye. Mixabin di vê komkujiyê de jî hovîtî û dermirovahî di asta herî jor de biye. Geliyê Zîlan geliyekî ku dikeve bakurê deşta Erdîşê berbiçiyayên Eledaxê ve. Li derdora 15-20 kilometre dûrî bajarê Erdîşê di navbera Erdîş û Giyadînê de ye û girêdayê bajarê Wanê yê Bakurê Kurdistanê ye. Di tirmeha 1930 de leşkerên Tirk êriş dibin ser gundên Geliyê Zîlan û komkujiyek mezin pêk dînin. Ji vê bûyerê re dibêjin Komkujiya Geliyê Zîlan. Li gorî Rojnameya Tirk ya Cumhuriyeta roja 16 tirmeha 1930 li Geliyê Zîlan 15,000 kes hatin kuştin. Lêbelê li gorî lêkolînerên Kurd hejmara miriyan digihîje 47,000 kesan. Lêkolîner dibêjin ji nav eşîrên Ademan, Spîkan, Zîlan û Hesenan jî 108 gund, 47,000 jin, zarok, kal, pîr hatine berhevkirin. Birine li cemê Zîlan newala dêrê û tevde dane ber tiving û mitralyozan. Bi ser hevde kuştine û leşker li nav laşan digerin û birîndar jî sürgûn dikin. Piştî têkçûyîna serhildana agirî bi hezaran kes li Geliyê Zîlan tên kuştin, ên ku dimînin jî têne sürgûn kirin.